Hêzên opozisyona Sûriyê li gel leşkerên Tirk di heyama operasyona Martala Ferad de li herêmên Bakurê gundewarê Helebê yên li nêzî sînorê Tirkiye. Piştî ku deverên sînorî li ser dirêjahiya 8 kilometr di navvera Cerablus û bajarê Ezazê de jî dest rêxistina Daişê derxistin. Di heyama çend rojên borî de ew rastî êrişên tundî yên rêxistina Daişê tên. Bevan Muşekan, îro çeteyên rêxistina Daişê hejmarek tankên artêşa Tirkiyê li nêzî bajarê Erayê. Yê bi ser bakurê gundewarê Helebê ve di heyama pevçûnên navçeya Elwexf ku 10 kilometr dikeve rojavayê Erayê de armanc kirin. Û di vê operasyonê de çeteyên Daişê mûşekên li dijî mertalan bikar anîn. Li gorî encamên dawî li ser van êrişan, çeteyên Daişê du tankên artêşa Tirkiyê tevî leşkerên tê de teqandin. Û bi kêmahî sê leşkerên Tirk û hejmarek çekdarên dijberiyê yên ku li gel wan şer dikirin hatin kuştin. Jêderên leşkerî ragihandin ku leşkerên Tirkiyê yên ku di êrişên Daişê de birîndar bûn. Bi helîkopterên şerî yên artêşa Tirkiyê bûne xweşxaneya bajarê Gaziantep. Yê li nêzî bajarê Erayê li aliyedin yê sînorî hatin veguhestin. Û rewşa hin birîndaran pirî zor e. Piştî demekê ji vê êrişê çeteyên rêxistina Daişê bi hejmarek otomobîlê mayînkirî grûpên hêzên dijberiyê li derdora bajarokê Elwexf yê stratejîk armanc kirin û li gel vê yekê pevçûnên dijwar di navbera her du aliyan de rûdan. Her wisa di vî şerî de çeteyên Daişê karî bûn bajarok ji nû vre kontrol bikin. Li gorî hin çavkaniyên Xocehiyê, îro danê sibehê çeteyên rêxistina Daişê bi hejmarek otomobîlê mayînkirî êrişî artêşa Tirkiyê li bajarê Erayê kirin û wan hewldan bajêr careke din kontrol bikin. Piştî ku di hefteya borî de çekdarên dijberiyê bi piştgiriya artêşa Tirkiyê bajêr kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve sererkaniya artêşa Tirkiyê li barê operasyona Martala Ferad eşkere kir. Ku di roja çardemîn de operasyon berdewam e. Û taniha hêzên wê bi piştgiriya firokeyên hevpeymaniyê 437 xalên Daişê li herêma Cerablûsê topbaran kirine.